Şandî şima weş bo temaşekerdoğê ercayê ma bi yewna yew bernameyê esas tarîx û komel va verba şima de yê. No bername de ez wazena birêz rehmetî İsmail Hakkı Mütevelizade yad bikerê. No bername ez û Mehmet Selim Uzun ma piya pêşkeş kenê. Semedê ko teknik de yo tiyemonkotiş bi rayna jenerîkê vîr û vate me ekran. La esas no bernameyê tarîx û komel o. Mêvanê nê bernameyê mi seg mi va birêz Mehmet Selim Uzun, Orhan Zweqbayiç, birêz İkram Delen û birêz Mehmet Bilen û Nedim Erdoğan gereka biyero eger o meseleya xo yê teknik hal bikero o zi Bursa ra yani torê bernameyê beno. Şima heme xêr amê, sarı çimin ser amê. Wazen yo silam bidyanê hêvir, cuwa pê ez qisey kena. Spas. Xêrdar bi Seyîdxanê, ma reyna teşekkür kenî. Hêvî ken programo ki baş bo. Kek Orhan. Xêr di Kek Seyîdxan, ez bawer keno emş Kek İsmail ma hol don şinasnayış. Okey. Kek İkram dixwazî silavekî bide pişt ra. Silav ji we re, ji bo bîneranan, ji bo we bo ê programê çêdikin. Êvar baş. Kek Mehmet tu jî dixwazî silavekî bide. Kek Mehmet Bilen, Heratî. Deng tê? Belê deng tê. Belê spas temaşekerde belê kerem ke. Silavek. Silav û rêz ji we û çarpel medya û bînerê we re. Bernameyê serkeftiyê dixwazim ji bo we. Spas dikim. Belê temaşekerde erciyayê ez bi Kurdî İsmail Hakkı Mütevelizade sero agahdarî bidî şima û cuwa pê ez qal dana misafiranê xwe. İsmail Hakkı Mütevelizade hunzar nosê puncas di Çolig di ameyo dünya. O lacê Abdülvahab Müteliyon o. Keyê Müteliyon yew keyeyo xanedan o. Yani wextê Osmaniyan de idarê Çolig destê Müteliyan de bi. Ey gorê vateyan mîrê Swêdiyanê. No derheq de ombaz ma Orhan binê agahdarî bido. Wext ke hunzar nosê 20 Sîriya de semedê xelaskerdişê Kurdistana Partiya Azadî niyayê re mesulê Azadiyê Çolîg keyê Müteliyon ra Tayyip Ali bi. No derheq de zi ma agahdarî bidişma. İsmail Hakkı heta lise Çolig de wend û cuwa pêş Ankara Ankara Devlet Mimarlık Mühendislik Akademisi vatyen yükseliş İta de wend. O wext ke Ankara de bi hêver yew müddew kilm komelê wendeğan ê Adyod de ca girot. Cuwa pê Ankara DDKD de zaf aktif kar kerd û heta idareciyê na komel kerd. Ey Ankara Devlet Mimarlık Mühendis Akademisi ra sê mühendisê makina mezun bi û Çolig de Bayındırlık de xebitiya. Goreyê agahdariyê avukat Osman Aydın û Ziya Avcı İsmail Hakkı hezar nosê hotay şeş de bi endamê Partiya Karkeranê Kurdistan PKK KİP la na partî partiya ku Abdullah Öcalan û embazanê ey awan kerdibi a partî niya na partî embazanê Doktor Şivan awan kerdibi. Ey o wext miyan şar de sey DDKD Devrimci Demokratlar amenî sinasnayış. İsmail Hakkı heta darbeyê duyes îlon yes Eylül hezar nosê heştay yani KİP de aktif xebatê siyasî kerd û Merkez Komîtê na partî de ca girewt. İsmail Hakkı hezar nosê heştay dedi de tepişiya û mehkemayê eskeriya de ame mehkema kerdiş. Ey endambiyayış û komite merkezî KİP ra des punc ser ceza girot û hendî heşt ser hapishanê Diyarbekir de mend. Hepisxanê Diyarbekir de zaf ambazî ê esta bî. İnan ra yoz Mehmet Bilen o. Mehmet Bilen tewrê yo çî ser hepisxanê Diyarbekir ser agatarî bido ma. Waxtigo hepsa vera diya dewlet piyerê heqanê ey dest ra girotibî o zi mecbur mend dest bi müteahhitê kerd. İsmail Hakkı Çolig de zaf rey hêna gêriya bin dest û emniyet Çolig de ifade ay ame girewtiş û 1995 de hêna tepişiya û hendê punc aşm hepisxanê Çolig û Muş de mend Orhan Zexpayij ne hepisxanê Muş de piya mendo o no derheq agatarî bido ma. İsmail Hakkı çırrey fek welatperiye ra vera nida. Oy binatê serranê 2000 û 2002 de platformanê Kurd de ca girot. İnan semedê awankerdişê yew partiya Kurd a yew komisyon nare. İsmail Hakkı zi miyanê no komisyon de ca girot. Bi xebatê nê komisyonî Partiya Hak-Par awan bî. İsmail Hakkı idarê Hak-Par de ca negirot la sey dostî Hak-Par mend û piyerê kombiyayîşnê Hak-Par de ca girewt. Welatparêzê Kurd İsmail Hakkı Mütevelizade poncê aşmê yani Oktoba aşmê desin de 2005 de Ankara de nêweşxanê İbn Sina de kanseri pankras ra merd. Cenaze İsmail Hakkı şeş aşmê desin de 2005 de Çolig de Düzağaç de defa bî. Her cayê Kurdistan ra welatparêzî amê defakerdişî ey de hedre bî. Cayê ey cennet o, miyanê gul û gulistan de bo. Ma niha dest bi bernameyê xwe bikî. Ez verî wazena qal bidî Orhan Zuexpayî semedê ku Orhan derheqê malbatî ey de kêmutiliyan de binê agahdarî bido ma. Kerem ke Orhan. Şond şima pêron xêr e, pêrê ombazon re ez îtiya ra silomo xwe erşaweno. İsmail Heqî tu xwe ra cuyayîşê biyografiyî tu pêr da wendiş. Tabi İsmail Heqî en nizdî ra şinasnen ma Çoligî heyna pênaber nêbîyo Çolig biyo. Ma hemen hemen her roj ma piya tim û tim ma sukê yani çarşıya Çoligî ma omen yo ca. Zafî zêra omen belediye zik. Belediye zik bu rahmetli Selahaddin Kaya zaf ina binateyin olup yani omen oca cê ma be ma piya niştin bi. Tabi İsmail laj Abdülvahap Mutalyun Abdülvahap Mutalyun laj Züfer Ağayo. Belki aşireyin Barmeki travon. Barmeki ya dirokiya yani yo malbatı dirokiya aşire dirokiya tarihin hayun ta honzar yani çarşı ponseser yo çiyiz dirokiyiz. Zerre çoluk ke keyin çoluk gidip bin çoluk deşte çoluk aptoruz aptor ardiyinip ceyinip hocam mendin hayun yani mezeliniz mezeliniz hali hazır pirikoyin apın piyare ocaat aptor o kera zaf merdimi erceği veci vat Osmanlı'd yani dem hatta demo peyindiz vesikazes yani o atık çolik ama cebakçuru bulma var ama bajar niye pabeste Bitlisi oca salname Bitlisi diz nome baykoyin nome pirikoyin piyerin biyerin yani ez zaf hera hera min gurin nikeno aşire barmeki ser ez zaf kayıl niyo ner çünkü program vakti zaf kemiyor ma şifo oca niyet tabi aileyin senik mi va Züfer hiri bereyiz yo bereyin nomeyi İsmail Hakkı İsmail Hakkı bak Tayyip Ali Mütevellizade yo yani İsmail Hakkı bere Hac Züfer yani Ab Abdülvahhab bak Tayyip Ali Mütevellizade yo bereyiniz maruf bey be marufiz çoluk git belki şima zon niye zon ne zon Zeki Aydoğdu be Zeki Aydoğdu evet, mesele şeyh o vakit kişiya. Tabi asıl nomeyin. Soy ismî yin yani noma yin peyin Aydoğdu 1056 57 rehmetli bak İsmail Hakkı Abdülvahab in nomê xu peyin bedelna yani familya nome kerd Mütevelli Zade ama deze yin merdim yin piyore yin soy ismin Homazik Aydoğdu. Mesele Şeyhidiz ver mesele Şeyhidiz yönetim kedik bun çolu git yin destidir. Tabi ine kaynak ma vaj vatı kaynak nüştediz numeyin bir Hatta me İsmail Hakkı şir rahmet me cüyayişi me çiyi me nişt me yo niştiyi ser nişt hera hera me nişt. O ca o vesikaz me alakmı vesika fotokopi zöst salname bitti set 1906 وقت bir katliam Armeniyon o ca epey hadise ben en het kani reş ser binate Armeniyon Cibran aşireti hadise ben o ca o vesikat çolig o çolig ba çib yani hema kazanı yani Cabakçur kaza pabeste bittisip nome ke mutalyon da hiri heb nome veren Aziz Efendi Züfer Efendi Maruf Efendi hiremizi para ke mutalyon day Aziz Efendi Pilikin İsmet Aydo diyor Pilikiyo Züfer Pirik İsmail Hakkıyo Pirik İsmail Hakkı Bazı biri bahsi Tayyip Ali Bekir Orhan Bazı biri bahsi Tayyip Ali Bekir ma ay bin zaf vatma çino yani ma Para vesika diz yarın bak Tayyip Ali dare yeni dovat nome İsmail Hakkı para bak İsmail Hakkı nome bak Tayyip Ali ra nome laçkın no ke İsmail Hakkı yani o numara nopa tabi Tayyip Ali baki İsmail Hakkı Efendi dare yeni vazife de yani vat o çit ver cumhuriyet yani ha. O at mesele Şeyh Said ma neve dest kempi çolik o at bajar niyap dareyni bajarı dareyni yo milletvekili öz Travun Hamdi Yılmaz. Hamdi Yılmaz o at geri çi kön geri en bak Tayyip Ali kön geri Tayyip Ali kön geri Fakir Hasan kön von enihe mesele Kırdun ser şuguliyen yo komale yine zestat pen azadi cemiyeti ma von ya fark kön ya tahmin kön diyor xabat testa telgraf oncun çi Ankara hükümetir. Ana mesela ser Mehmet Bayrak Ulusal Demokratik Halk Hareketi ser kitap öz. O kitap iki midiz öz. O iti arşive midiz. Ocak ey telgrafı ez bawer bik yani belki nize des punces hep telgraf semede Tayyip Aliya semede Bakiya semede Fek Hasene semede ey mesele merdimek mesele Şeyh Said Cagrut gere enin piyerin kün. Bunu eni yo Kürdistan yo xabateyne esta malzeme piyer hatta en merdimek geri kün Hamdi Yılmaz asliye Sirt yo Arap yon dareyni doğat ben adliye başkatibi ve hayat yizmenmiş yani cüyayiş yizmiş o niştemi kum vazın ve bugün bir muhbirin portresi Hamdi Yılmaz yani o xabateme merdimiz hoca do şinasnayış çı sektör geri kumken hoca piyeri nişte tabi Tayyip Ali ser epey o atma cüyayiş İsmail Hakkı niş hocam Tayyip Ali ekstra mı niş hocam piyor niş Tayyip Ali kadık bun Azadi Cemiyeti Cagrot tabi en Azadi Cemiyeti Cagrot işi ser hem Zınar Slopi yani Kadri Cemil Paşa Doza Kurdistan kitap xud bahs kün hem oca pe Hasan Hişar Serdi biz ben penaber şin Rojavad monun asliye licerav Serdirav o oca epey semet Tayyip Aliya Cadoncu sobina merdimiz yani mesela Tahsin Erişo çi Felat Özsoy kitap kud epey en mesele serçi kür. Tabi ma çolu git epey merdimun ma cemaatiniz ma nüştü merdim yine böyle kerdi siyaset ki mavaş Türkiye mavaca sözlü kaynak mayın da epey çizse Tayyip Ali aktif olarak min siyaset kırdım ver mesele Şeyh Said ca girot Azadi Cemiyeti Teşkilatı hatta Şeyh Said o tip istişare xwe yan çolu git birazan en zafis Tayyip Ali ser vinun hatta nişte xud niş vun vun hayin Halit Bey Cibrit te vera niyet ana mesela çi mek yani yine zaf germin yap en merdim ya çi yani asker. Yani yo tercübeyi öz, yo çi öz, askeri komutan. Hayn ma ay o cara niye yani in gure zaf dest pê mek. In ser epey o dava dergisi dava dergisi Hacı Ali Varol be Fexrun Rab Kek Selim Zon brez bi sore yikin o cada o röportajı da dava dergisi diz ina mesele zaf hera hera röportaj xud von yani binate Tayyip Ali o Şeyh Said içine verin en zaf girone Halit Bey ser verin ini piyer me nişte xud nist iki ez eşken inin vac ama vatet peş ez eşken cevap Cevap ma ena kaldın tu. Spas kena. Ma na ez ilave bekir ki Tayyip Ali endamê Komela Hêviyo ji. Yani bi namê Komela Hêvî İstanbul'da yo Komelê Wendoğanê Kurdan 1900 des heşt yani ay seran da ame bi awan kerden. Tayyip Ali endamê na komel bizi. Berê ez na dixwazim yani dora xeberdanê bidim kek İkram ew behsa rewşa Ankara'yı bike. Kek İkram tu İsmail Hakkı Mütevelizade çawa nas kir û hem bi tu çawa nas kir hem naskirina xwe û hem ji atmosfera wê demê ya Ankara'yı ya yükselişê tu yani ji bo guhdarên me ji bo temaşa wanên me bînî zimin em ê kêfxweş bin. Em zanin ku wê demê da li Ankara nû karên siyasî û komeletî û demokratîk dest pê kiribûn. Tu piçekî behsê wana jî bikî em ê kêfxweş bin. Kerem ke. Spas dîsa êvar baş were. Silav bo hemû guhdar û yên ku me mêze dikin. Min û İsmail û Rüştî Mütevelizade me kengî hev dît ez ê behsê wê bikim lê berê gereke wext kek Seyîdxan got ew şertên ku em tê de bûn çi bûn wa sala da çi hebû çi tune bû ez dixwazim piçekî ew bikim çünkü evana jiyana İsmail vekirê daye. İsmail nav wa hergûmerda da hatiye kî derê ê ku ez bûme şahid yan jî ê ku hindekî hevalên wî ew dane min informasyon dane min ez ê ser wana bisekinim. Ez bi xwe 89 heftê da li Enqerê bûm wî wextî Dedeko hebû wan ra bûm endamê wî bûm min nas dikir lê 71ê ew bû ew eskerî hat 12 Mardê 12 Mardê sıkı yönetim ilan bû sıkı yönetimê hemû faaliyet sekinandin üniversite jî sekinîn gelek insan hane girtin çepê Tirka jî û Kurd jî û ew Kurdên siyasî ên ku nav tîpê da ên ku Dedekoyê da ên ku weydî jî nav her du partiyên demokrat da kar kirî yan jî ên rewşenbîr hatine girtin Diyarbekirê bûn wî wextî û wê navbeynê da jî ewekî pêlekî a çepê Tirka hebû hûn zan heta 72 ew tiştana gelek devam kir ewek şer hebû idam hebûn kuştin hebûn ez nakeme navê detay lê ewana heta 72 ewekî tarî bû wextekî tarî bû em tenê bi mektebê xwe re meşgul bûn ew hevalên ku me berê hev nas dikir elaqên me hebûn ên ku me berê hev nas kiribûn ez li mekteba Zafer Mühendisliğê min dixwend. Rüştî û İsmail jî hê min nas nekiribûn lê wan ew jî li yükselişê bûn. Yükseliş mekteba birayê Demirel bû. Süleyman Demirel. Ya Yahya Demirel ne olsa? Ya Yahya Demirel bû. Baba Yahya Demirel. Şevket Demirel bû. Ya Şevket ya Ali Şerdukan yani birayên yek ji birayên Süleyman Demirel bû. Ca wî wextî jî gotin îla gereke dewletleşme çêbe cûnta jî hat û mekteb girtin. Hemû boya Demirel bigirin her sê mektebên dî jî girtin. Mektebên me hane girtin. Got em ê qanûnek nû derxin wana dewlet ew bikin. Heşt mehan evên me girtî ma yani ev evên ku ji her du mekteban jî ew bûne direngî bûn neyse heta 72 devlet Ankara Devlet Mimarlık Mühendislik Akademisi kanunu derxistin bûne yek. 72 em ême grûbekî ew ê hebûn çikî wana paşê jî xwe fonksiyona wan ger ew ê heye ez hevalên me yên Dedekoyî bûn ez û Fadli Qiran û Şêxmûs Qarahan em her sê di Zaferê bûn Zafer Mühendisligê em rojekê çûn me got em vêca wextê biryar dan gotin hûn hemû wê bine yükselişê ew bina yükselişê müsait bû em çûne wê derê du ewên me hebûn du hemşeriyên me hebûn ji Wanê İsmet Elçî û Salih Pişken me ew dîtin ew ka em bigerin ew ê naskin wê navbeynê de İsmet Elçî ez û Rüştî dane naskirin. Nasîna me wiha dest pê kir. Me İsmaîl nedîtibû. Me hev nas kir. Paşê em hatine wê derê. Lê çi mekteba me çi yükseliş gelekî ewekî mezin tê de hebû. Zextekî mezin ser me bû. Hem a polîsan hem jî a faşîstan. Axir wextê em hane wê derê me hev nas kir hêdî hêdî em gehiştine hev wê navbeynê de İsmaîl jî nas kir. Wê navbeynê de Yusuf Andîç jî em rastê hatin me nas kir ev ra jî em ew bûn. Yusuf Andîç paşê wê bibe ew fonksiyonê wî gelek e di nava xebata hem yükselişê de hem jî pişt hingê û di wê ewê de êdî wî wextî wextê komel tune bûn mekteban ew öğrenci birliği çêdikirin öğrenci derneği em ketine wa ewan yani em û ewên rastrev neticê de em carekê serketin Ata Şen me da helbijartin. Helbijartina Ata Şen da işte İsmail Mütevelizade, Yusuf Andiç, Ahmet Göksoy, Valla jî Ahmet Göksoy jî hevalek me ye ve paşê damezrênerê Dedekadeyê behsa wî jî bikim. Vana yönetima mektebê ew kirin. Bes wextê dest pê kirin hê hingê dîsa zexta polîs hebû ewan nedibîra. 72 derbaz bû dest bi 73 ve piçek ew çêbû. Beca me û faşîstan her ro ew ê me hebû. Yani eger em grup neçoban zehmet bû. Me grup çêdikir em dişon û car cara jî me li hev dixist. Wextê me li hev dixist tabii polîs ew ê wa bû. Di vê ew ê da vê hava hevxistinan da İsmail pêşengê wî tiştî bû. İsmail û hevalek wî jî heye du kesan navê wî got ez nikarim paşnav negotin. Yani gotin du kesan li hev nekin ji bo ez navê wî nabêjim xelkê Dersimê bûye. Ew jî bilind û ew ya Hüseyin e yan jî yek dî her neyse. Vana ew êdî wesa lê hat me zora wa bir. Pişt 73 û bi ewa Ata Şen û devrê ew me ew kir tabii ne tenê em şoreşgerên Tirk jî bi me re bûn. Dev so wextê dev genç wek dev genç û teaş ku ev me endamê wan û tîp tisî. Kek İkram ez li vir Kek İkram ez li vir tiştekî bêjim hevalekî wî yê rehmetî İsmail Hakkı Mütevelizade ku eynî sinifê da xwendine Çewlîgî sohbetek da got got faşîst dihatin cem min dema ku ew sınav imtihan çêdibûn. Dihatin cem min gotin ya kerema xwe İsmail ra bêje û ra niha pev pevçûn bisek bide sekinandinê ji ber ku Ez ê behsê wa tişta bikim. Ez ê bêm. Ez ê bêm. Eca em êdî bûne ew piştî 73 hat xebata derve êdî dest pê kir. Hêdî hêdî sist bû ew adî. Me bihîst ku efû wê derkeve. Berî me çepê Tirkan ayot danî. Em êdî Kurdên ku ew bûn me jî nav xwe da grûp çêkiribû. Hêdî hêdî ku em ewa Kurd serê xwe ew bikin geleneka Dedeko ew bikin vê ewê da me ew kir. Beca ew ê da tabii mesela yükselişê de ew du sala destê me de hema. Vê ewê da gelek fonksiyona İsmail hebû. Roja İsmail da veca ew piçek zû dihatin diçon kantîn digirtin. Kê kantîn girtiba wê şev ew ya wa bû ya ya me bû ya ya faşîsta bû. Em diçon eger İsmail hatiba em diçûne. Eger nehatiba roja nehatiba me nedwêra biçin. Faşîst jî wextê dihatin eger İsmail li wê ba wana nedwêra bê. Yani ew ek wiha hebû. Tabii du sê ew ê wî hebû yani derdorê wî gelek hebû. Mesela Gültekin Telekçî yek ji wana ye. Û gelek kesên dî Faruk Vakıf Ahmetoğlu ez ê paşê behsê wa bikin ew wek grûp jî diçine derekê. Ez ê bême wê derê jî. Avana ewa İsmail, saya İsmail de ez îro jî dibê eger me dîploma stand di vê ewê de keda İsmail gelek e. Em hemû dengdarên wî ne. Eger ne ew nedibû yek ew hevalên wî, hevalên wî egîtên wî wextê. Piştî wê ewê vêca min û grûbek me hebû ji Dedekoyê dihat me xwest em ewekê çêkin me haziriya DDKD kir. Ankara Devrimci Demokratik Tercih. Kek İkram. Ez ê behsê wê ji bo ew ê bikim. Çünkü İsmail Ev ra bisekine dixwaze. DDK'yek dî da. Ez ez ê werim wê meselê. Ez bira bisekine dixwaze nefesekî bigire. Ez na hevalên din bira piçekî biaxivin. Çünkü ew babet giring e. Ew babeta audio DDKD. Ew ferq bê zanîn ku em İsmail fam bikin. Erê, erê, erê ew babet pir giring e. Hem ya ADYOT hem DDKD hem DDKD piştra çi bû em ê werin ser lê wê. Ez niha kek Mehmet Selîm pirs bikim gelo te çawa İsmail Hakkı Mütevelizade nas kir û tu dikarî çi bêjî vê derbarê de? Ha kek Selîm vê derbarê de vê derbarê de eger pirsên te hebin Tu jî dikarî pirs bikî ji ber ku tu jî moderator î. Bêguman, bêguman. Selav û rêz ji hemû tewmaşvanên. Zazakî vay Zazakî. Ma Kurmancî dest pê kir demekî. Teyna me ver. Selam kenî şima pê temaşevanî rê û çarpel medyarî û xebatkaranê çarpel medyarî teşekkür kenî. Min bi xwe şexsen İsmail Hakkı Mütevelizade Ankara de û Çolîgê de dî ama nêzdî ra ez yî nisinasnene, ez nê vacî. Xiyaben ez sinasnene, xiyaben min taqîb kerdo. Hem sek tu va min sohbeton de zaf vato behsî bû min goşdarî kerdo. Û heta nika çîko mi sohbeton de eşnawito, ambazon ey rê eşnawito, çiyo ki derheqî İsmail Hakkı Mütevelizade merhumî de yeno vatişi, heme çiyê pozîtîf ê, çiyê weş û rind ê. Yani sege kek İkram behs keno, camêrdeyî ra, cesaretî ra bigere fedakareyê û aktîfbiyayîşê welatperwereyê û sewbîna xusiyetî yê bînî heme xusiyetê baş û rind me eşnawitî. Xwe xwe ra sey keyî, sey aile, aila belli kerde ra yeno. Yani Mütevelizade seg tu dest pê kir va Çewlîgê de belli yo aile ya. Hem aila li gor şertî Kurdan, Kurdan ma yê Zaza ê Çewlîgê de merdim eşkeno ku vaco ku eşraf aristokrat yo aile ya û belkî mana eşîrê de merdim nivaje ma aila hera ya. Û seg reyna embaz Delal Orhanî va yani Aydodî û Mütevelizade wexto yo aile ra pê ra yo aila hera ya. Bi nê xusiyetû xwu zî Çolîg de yo cê na aile esto. Hem welatperwerê xwu ra, hem xanedanê xwu ra, hem esl û fesl xwu ra. Û İsmail Hakkı wina yo aile ra yeno. Tabii merdim çiqas aileyê merdimî aileka baş bo, keyew baş ra bêro zî esasen çiyo muhîm karakterê merdimî, şexsiyetê merdim, xusiyetê merdimî ê şexsî heme çî de esas yê. Yani beno merdim yo aile ra bêro ama welî ra delî, delî ra welî vicîyen raşta ge ge aila zaf ol ra zaf insan xirabî zî vicînî. Heşa na aile aile zaf fedakara Semidînanî ama şahsiyet yê, karakter yê, xusiyet yê ge raşta cemaatê, komelê ma Zazon, Kurdon û Çolîg de sey misal a yani temsîl a. No het ra muhîm o çî û sewbîna siyaset de aktif bi yani Ankara ra bigere û heta miyon millet de eger o bi istikrar bi yo xetiya milli demokratik ey şartun göre yo xeta wina yani takip kerdo. O seba ge Çewlîg ra û belli yo aile ra merdim lazım o gu şartonê Çewlîgê de her aile, her şahısi ceyi tespit bikiro. Yani tayni ceyon de Heşteya ver rol yê Çolîg de siyaset Çolîg de çi bi ma yên ay sero ma ca qise kenê. Tamam. Spas dika. Ez kilm çiyo ez vacî no vardı no çiyo kilmu ama belki Orhan embaz Orhan'ı hinya teferruat aileyi sero vaco o rewş Çolîg meserse ma vatê xo vanî. Belê spas. Yani çigo tu va ma mesela aile, famile yani ez tim tim vana yani ez bi xwe yani zaf yani spasdarê ni familyon ailenin yerli Çolig ma vac Türkî von yerli ma Kürtki vac belki ço yani aile ku a çarşıya cêr de a Çoliga qışkek de yani uca de bi yani uca ra yên zafê ini familyon welatperwer yani heşta veriz yani welatperweri mesela Şeyh Said zi welatperweri xura welatperweri yin esas yani mesela Şeyh Said sarewedartış Şeyh Said ini aileun zafên sarewedartış di ca girewto o zafên ame sürgün kerdiş zafên ame şehid kerdiş o rid ra zi qij yin zafên heşteya ver welatperweri xeta welatperwer de ca girot o bedel da ke mütevelizaden unayê ke elçiyon unayê ke Aydoğduyan hemen hemen komplen unayê yani tam aile est ma nişken belki name piyerin vac yo pero bin razı Kurdistan de heti sosyolojik ra yani zaf bajarani Kurdistan de aygo xu mavac bürokrat hesipneni xu aristokrat ve bajaran hesipneni xu Türk hesipneni o hena zaf xette welatperweri ra dür bi. La ey çolig aristokrat çolig yani hareketa welatperwer bi no zaf yo çiyo mühimo. Yani ez bi xu zaf kilmki yani ez bi xu şima zafên zun hotay ilera nat Xarpiyet biya. Çolig da Çolig ra zaf alaqay ma yani Çinye bi Xarpiyet de ortaokul lise wen la ez amnanın şin do ameni ez şin Çolig zi zêd kem xeberê ma Çolig ra bi. Yani mi o waxt ra name çend kesun her waxt eşnavutyen yani inan ra yoz İsmail Hakkı Mütevelizade yani Ramazan adı güzel Zeki Atsız ma name inin eşnavutyen yani inni Çolig de sembol bi yani idol bi yani mız yon işte seronişt yani se idoli ma bi inan la ma yeni uca ez daha dixwazim kek Muhammed Bilen pirs bikim tu çawa rehmetî İsmail Hakkı Mütevelizade nas kir bi kîjan şart û mercan de kerem ke. Dengê te nayê? Ardın sınav civar û ji bînerên were. Deng tê na? Deng tê? Belê. Belê. Baş. Kek İsmail Mütevellizade berî her tiştî ez wê ruhê wî şad be cê wî bihişt be. Kek İsmail 1985 da em bi hev re piştî. Ev berxwedana 24ê Ocaxê em li qowîşa 27 hatin cem hevdû. Min kek İsmail Mütevlizade li wê derê nas kir. Demkî em bi hev re man li qowîşê. Tabii piştî berxwedana şertê me ew bû rehet bûbûn. Di qowîşê de Yusuf Andîç jî hebû. Ji ber ku wextê me zêde bû me û kek Yusuf Andîç min kek İsmail û wek çend hevalê din jî me di qowîşê de dixwest wextê xwe ew derbas bike. Dersa İngilîzî da me. Kek Yusuf Andîç kek Krem Delan jî xwe qal kir. Mekteba ku dixwend bi zimanê İngilîzî bû herhalde. Hatibû asta dawiyê baş zanibû. Baş zanibû. Yani bi İngilîzî baş zanibû. Me jî li wê derê dest bi hînbûna İngilîziyê kir yani. Erê. Kek İsmail ez û çend hevalê din Kek Yusuf Andîç ji me re mamosteyiyê dikir. Gelek yani me hat ew di İngilîziyê de ew kê bû yani hinek kitap hebûn em hatin heya pirtûka dawiyê. Yani bi vî awayî min li wê derê Kek İsmail Mütevellîzade nas kir. Malbata wî diçûn dihatin ji Çewligê dihatin Diyarbekir ji ber ku em di eynî qowîşê de bûn di hevdîtina de min wan nas kir mala me jî nêzî zîndana Amedê bû. Malbata wî dihatin dibûn mêvanê me. Piştî yani bi şev diman dû re diçûn mala xwe. Yani têkiliyê me Kek İsmail duan şertê xweş de derbas bû. Dema ku îşkence û zulm hebû wî demê min wî nas nekir. Em ne di eynî qowîşê de bûn. Di dema piştî ser berxwedana û serhildana şertê me baş bûn. Duan şerte de em hatin cem hevdû. Belê em em ê piştra behsa helwesta wî ya girtîgeha Diyarbekirê bikin eger tu bi hev re nebî jî muheqeq te bihîstiye li ser wê jî piştra em ê tu çend qiseya bêjî baş dibe. Niha ez dîsa çi bidim mafê xeberdanê bidim Kek İkram bira behsa rewşa Enqereyê bike. Belê ew adyot giring e. Adyot wekû ez zanim yani hevalên TİSİP'ê ame damezrandibûn. Türkiye Sosyalist İşçi Partisi dibêjin. Yani bi rehmetî İsmail Hakkı Mütevellizade û çend xortên Kurda ji demekî wê derê de kar kirine û piştra te got nizanim piştra hem yani tu bêjî DDKD çawa hat demezrandin, rola wî ya demezrandina DDKD de çi bû û ew DDKD çi bû? Ji ber ku yani tu zanî piştra wek federasyon DDKD hat demezrandin. Ez Erê, kerem ke. Ez niha xusûsiyetên İsmail min got ez paşê bêjim we ber de hat Kek Selîm têra xwe ew kir ew vekirin. Tiştek ku ez lê zêde bikim tune lê yek tiştî ez bala min kişand elaqa İsmail û Ruştî û birayê wî êdî. Wana paşê ew êdî birayê wan ê biçûk jî hat Kekê Samî min ew jî nas kir. Elaqa wan ne du wek bira bûn. Elaqa wan wek heval bûn. Rêza hev digirtin, ewa xwe hev digirtin. Kek Ruştî insanekî sergiran, cidî û sakîn. Lê Kek İsmail gelekî bi enerjî dixwest her tiştekê rojekê de bike, şoreş be jî saetekê de bike. Ew ewa wî hebû. Lê tu wexta li hember hev min ew ê wan nedît yani. Yani rexnê xwe yên siyasî û ewên xwe minaqeşên xwe yên siyasî jî kiriban. Ew elaqê wan her daîm min wesa dît û meriv hurmeta wî tiştî digirt û gelek ez pê kêfxweş bûm wî alî ve. Ew ji xwe paşê jî ew elaqê wa de wextê İsmail. Hind gel grûbên dî diçe û tê ew ew wê derê jî wê diyar bibe ew helwesta her du biran. Belê wextê 73 pê de hat ne tenê TİSİP, TİSİPê bi dest pê kir lê got bo hemû grûban vekiriye. Êdî ew grûbên dî jî nav da cî girtin. Çi Dêwgen, çi Tîp, çi êdî û Kurd jî çûne wê derê. Û heta Dêwgen jî domînant bû di wê derê. Tabî me dizanî ew ê kî ve biçe hinde kesan. Me jî haziriya ew ê kir. Haziriya ku em komelekî Kurda danîn. Lê heta me danî gelek kes jî diçûne wê derê û dihatin. Li wê derê Abdullah Öcalan jî aktîf bû û wekî ewên dê û gencê xwest wekî temsîldarê Kurdan wa dabû ew kirin û li wê derê ew dikir, kar dikir û insanên me jî diçûn. Piştî wextekê min em çend hevalên berê ên Dedekoyê komîtek me hebû me ew kir em ji hemû bajaran me nav xwe de ew kir nazam ez wê lîstê bixwînim li vê derê nexwînim çunkî ew însanana hemû paşê her yek di grûbekî Kurdistanî de cî digirin û gelek fonksiyonên wan çêdibin. Yani dixwazî bêje ne problem e. Belê ew 16 kes me ew kir em me ew wiha li mêze kir. Her bajarekê bila kes hebin heta dest dikevin. Hema hema hemû bajarên Kurdistanê û Kurdên Anadoluyê jî me girtine nav xwe. Ewana wiha nin, ew lîste wiha ye. İşte di wê de jî me ji bo ku em ew bikin ruştî me pêşniyar kir. Me teklîf kir ew hat. Lîste wiha ye. Quruciyên yanî damezrênerên DDK Enqerê 1984ê meha 12 me damezrand. İsmet Ateş ew jî çîroka wî di vê derê de wê ew bibe hûn dizanin ew xwe bû serokê ewil ê komelê. Ali Taşer paşê bû serokê duyem. Ahmet Göksu, Rifat İlhan, Kurdê Anadolu'yê ye Rifat. Hemîd Geylanî paşê kete parlamentoya Tirkan. İkram Delen yanî ez, Rüştü Mütevelizade, Hazım Kılıç, Mehmet Şahin, Mustafa Aksakal, Bülent Şahin, Orhan Atak, Sabri Kont, Reşit Delek, Fadlı Kıran, Yalçın, Yalçın paşnavê tam nayê bîra min Munşî ye ew jî. Ew ê ku kesa wefat kiriye. Ez wana Ew ê ku piştra bû Neyse ew ê ku piştra li nav qawayê da cih girtiye ew e gelo. Belê belê ew. Erê. Mixabin Orhan Orhan Atak û Mustafa Aksakal wefat kirine. Xwedê rehmê Ciyê wan biheşt be, ruhê wan şad be. Ew hevalên dî hê di jiyanê de ne. Piştî me ew DDK de damezrand, tabî bûyer gelek xweş ser hev de hatin. Wê nabeynê de bûyer çêdibûn, mesela ew ê em derbazî 75ê dibin, li Vîran şehrê qetlîamek çêbûbû. Qetlîama 20 kesan, 20 qaçaxçî. Tam wê devrê de bû. Ew ê der ew derfet da DDKD ku bê Kurdistanê mîtîng çêke. Ev tabî wê nabeynê de Stenbolê jî wek paralel damezrana ew ê dest pê dikir. Bi serokatiya Mehmûd Çıkman li wê derê jî sê mehan piştî me ew xwe damezrandin. Li İzmîrê bi serokatiya Fuat Önen grûbe ewek wan hebû, komelek wan hebû, navê wê guherandin kirin DDKD. Û 75 de ev her sê DDKD dest bi xebatê kirin. Û piştî wê ew ê münaqeşekî nav Kurda da Enqere, ez bi têm behsê Enqere dikim. Belê. Gelo Ayot yan ev dere? Ew ew hebû. İsmail û hevalê wî Faruk Vakıf Ahmedoğlu Gültekin Kelekçî. Wana sê hevalên gelek bi hev rabûn, gelek ji hev hez dikin, gelek jî jêhatî bûn. Li derdorê wan jî insanên dî jî hebûn. Paşê ew ji xwe wextê ew dikin wê ew dikin. Wana cara diçûne Ayodê, cara jî dihatine cem me, lê li cem me jî ew kar dikirin û ewek wan hebû. 75 êdî Dedeqade ciyê xwe girt. Ayo di ciyê xwe girt. Mesela dijê faşîzmê da di çep da ew ê nehebûn bi hev re. Feqet minaqeşe jî nav Kurda de hebû. Wê navbeynê de tabî gelek tişt çêbû. Têkçûna Başûr heye, minaqeşekê anî. Hêdî hêdî grûp çêdibin, grûbên ew ê çêdibin, Rêya Azadî çêdibe, komal hatiye damezrandin, wê derê grûp çêdibin. Em bêjin ji derve ew ê dê wana hatine kawa çêdibe, ev minaqeşe di nav ew ê de dewam dikin. Feqet kîtla mezin Kîtla mezin li derdorê DDKD'ê ew e û ew e Kurdistanî ew dikin yanî lê gorî perspektîfa wê rojê. Te di wê navbeynê de êdî ew ê AYOTê fam kir dîtin ku êdî Tirk li aliyê Kurd nayêne vî alî. Di wê periyodê de Abdullah Ocalan hevalên wî jî aliyê me ve hatin dest bi minaqeşa kirin. Û ewên ku tabana me de hene, ewên ku li gel me hene, bi wana re eleqet danîn, ew dikirin, ew minaqeşe her daîm hebû. Di vê periyodê işte piştî wextekê Îsmaîl û Gultekîn û Farûq, Farûq Aqa Ahmedoğlu, Gultekîn Kelekçî biryar didin diçine mala wana, cem wana cî digirin. Piştî wextekê Resûl Altinoq jî diçe. Heta kekê Ruştî bo min got got ew Resûl Altinoq mala wan e Ruştî dibê ya tu neçe İsmail wana gotiye wala İsmail abê diçe gerek ez jî biçim ew jî diçe û İsmail Celayir here ew jî diçin û bi Apo re ew dikin Öcalan re danûstandin dikin çend meha bi hev re dimînin. Pişt çend mehan bi hev re dimînin elaqê wan ev Elaqê wan li hev zêde ew nabin, li germ germ nabin. Ev înformasyone Kelekçî Gultekîn Kelekçî dane min. Pêşiyê Gultekîn dibê wela êdî ez nayme ew ê. Xwe hêdî hêdî ew dike. Bes Farûq ew dike. Yanî israr dike dibê em biçin. Tabî wê navbeynê de Öcalan dibine Diyarbekirê, digerînin, hindek kesa ra dîtinê wan çêdikin, hevdîtin ew dikin. Kak Ikram, Kak Ikram, ev noxtakî muhîm e, malumat heyî tu dikarî piçekî vekî gelo çi navanda dihat minaqeşa kirin, ji bo çi li hev nekirin, ji ber ku tiştekî siyasî ye, girîng e û gelek însan mereq dikin. Yanî Belê. ser çi Ez ê bêjim. Ez ê bêjim qasî Ruştî û Gultekîn ew daye min ez ê bêjim. Gultekîn dibê min ew nekir yanî ewa min pê neçû yanî tabî şona wan ew bû. Mesela İsmail em reformîst didîtin. Heta menaqeşe wî Ruştî re hûn reformîst hûn hema dernekçîlîk dikin hûn tiştekê nakin. Wiha didîtin digotin gerek em şoreş bikin. Ewa wî ew bû û hevalên wî jî wesa bûn. Ev ya bû sebeb ku çûne aliyê Öcalan. Li wê derê minaqeşan dikin bes minaqeşa wan zêdetir serê wê ye. Mesela tavir, mesela hûy, mesela ew ê de li hev ew nakin. Gorî Gultekîn, Gultekîn dibê min ew nekir, min nepejirand. Yanî ku ez wan re bimeşim. Dibê ez sar bûm, min got êdî ez nayêm. Bes piştî wextekê İsmail û ew minaqeşe dikin. Ew dike. Tabî wê navbeynê de Öcalan û hevalên wî li dijê Dedeqadê her tişt ewa dikin, minaqeşe dikin û dixwazin tişta bibin. Rojekê Abdullah Öcalan dibê gereke em biçin ser Dedeqadê re bizin. Bîna Dedeqadê li pêşiya Hukuk Fakülteyê li Enqerê. Enqereye dibê lazim em biçin ser da bigirin. İsmail dibê ya em çawa ser wada bigirin? Hemû ew in û paşê jî em nêzîkî ji hezara zêdetir ewên wana hene em vî ew ew nakin. Ev tiştekî ne rast e. Minaqeşa wa dest pê dike li ser vê şerê wa çêdir, şer dikin. Yani minaqeşe dikin İsmail tavır dane dibê ez nayim û ji wê derê derdikeve. Ew dibe sebeb jî ku êdî nikarin ew bikin. Çünkü İsmail dibê eger hûn ew bike ez ger vedînim û ji mala wana vedikişe. Pişt wextekê tabî Farûq jî ew dike. Êdî ji xwe Farûq û Gultekîn û İsmail. Hep hev ra ne. Hingê jî dîsa bi hev ra biryar didin çû piştîngê diçine ewekî ez ê bême wê derê jî. Vekişiyana İsmail vî şeklî ye. Kek Ruştî ev tişte bo min ew kir. Yani dibê sebeb ew û sebebên dî jî yên ew çi ne çi nîn ewana tabî zêde ez niha nikarim sera bikim tiştê min ew kirî. Belê. Belê. Piştî ew ê bica tabî ez carê dî vegerime ser mesela mektebê çünkü mektebê de ew heye şehîdek me jî heye heta wê derê ez dixwazim bînim ew jî mixabin piştî 76ê şehîd bû ligel İsmail jî me dabû nasîn Mehmed Emîn Ece. Wê ji Vanê ye. Lebê Ji Vanê ye. Belê belê. Keke hevalê me Mehmet Ece ye. Em bira Xwedê rehmê xwe lê ke. Mehmet Ece ra ji silava biçînin. Piştî wextekê êdî İsmail ew karê ku derve ew bûye ji xwe êdî mektebî xilas bûn staj bû we bûn kêm dihate mektebê. Nedihat. Lê ew bû yani dîsa hevçûnên me û faşîsta dewam dikir. Gelek caran dihatin ew li pêşiya ew ê qehwexanek hebû. Kurd Kurd û Tirkên şoreşger ew dikirin. Wana gulebaran kirin, bombe tavêtin ew dikirin û gelek caran jî kuştî çêbûn lîsta wan mixabin niha li cem min nîne. İşte 76ê meha deha meha niha dîsa grûbekî faşîst hêrişî şoreşgera dikin wana ji toplî ji ew ê derdikevin. Ji mektebê derdikevin wextê têne mal tepe ber bi ew ê ve duê derê ew danîne kemîn danîne. Gulebaran dikin Mehmed Emîn dibe hedef. Maalesef Mehmed Emîn duê ew ê de jî şehîd da. Duê münaqeşê de, duê berxwedanê de yan jî. Min ji hevalê xwe pirsî ka gelo ew e, mixabin hingê tabî ew ê dî İsmail li wê nebû. Kuştina wî, şehîdbûna wî gelekî piştîngê jî bûyer çêbûn. Piştî me cenazeyê wî bire Wanê jî polîsan ser da girt. Nêzîkî nehwêt însan hane girtin û mehkemeyê wan jî gelek dom kir. Ev jî beşekî çîroka mekteba min İsmail û Tewelîzade. Piştî wextekê me şev yanî dedeqalê şevên bajara çêdikirin. Mesela me şeva Hekariyê me çêkir, ew êdî çêdikirin. Êdî faaliyetên me hêdî hêdî zêde dibûn. Feqet münaqeşeyên me jî hebûn navbeyna me de. Em rast û çep yan jî Sovyet û Mao vî şiklî ew me ew dibûn grûp çêbûn êdî. Ew navên min xwendine her hindek kesan ewên grûbên cuda da cî girtin. Grûb grûban jî hêdî hêdî ewên xwe çê dikirin wî wextî. Rê hindek çûne rêya azadî, hindek çûne kawa, hindek ez jî nav da em di rizgarî de me ciyê xwe girt. Hindek jî çûne belê rêya azadî İsmail wana jî vê carê çûne dede Partiya Karkerê Kurdistan KİP ne partiya PKK îro. Belê KİP. Kekê behs kir. Çûn wê de cî girtin. Yani bi rêya Faruk re Ömer Çetin re ku ew ê wî wextî mesulê wa bû û Necmettin Büyükkaya re eleqe danê gel wana ew dikin. Piştî fetrekê dedeqa de hate girtin. Hate girtin û çend ewên wana ew navên min xwendine em ji deh ji wana em hane girtin, hane mehkemekirin. Lê hingê ew Devlet Güvenlik Mahkemesi hebû ew iptal kirin, mehkema sivîl em berdan mehkemê me dom kir heta wextekî dirêj. Wextê dedeqa de hate girtin li Stenbolê jî dedeqa wê bê ew ma, nav wan da jî ew hebû bê fonksiyon ma, ew xwe bi xwe hate girtin. Lê a İzmirê qet nehate girtin û dewam jî kir. Heta 1980 dewam dikir. Fevzî Namlî, Önen û gelek kesên dî jî yên Îzmîrê dixwendin ew ewa xwe berdewam kirin. Komela. Belê semedê o înformasyona yanî tabî Îzmîr de de qadesê yew xeta xo ser amê naskerdin heta ewro zi sê İz de de qade yena naskerdin. Wek grup tête nasîn belê rast rast wek grup tête nasîn. A piştî vê ewê dî tabî Dede Qade ez dixwazim behsê ewê bikim. Dede Qade ne ewe grubî bû. A hemû Kurda bû. Bi wî şiklî me ew dikir. Wek dîtin jî esasê xwe de ewa legal bû. Yanî temelê xebata legaliyê didanê. Lê me çi kir yan jî grûba çi kir em kişandine yanî wextê ev partî danê îllegal bûn. Vê carê kete ewa îllegalîtê. 1980 de me wextê çûn ta cefa vê kişandine sanê me. Hem îllegalîte û hem legalîte wan kirine yek hemû di van ewa de ceza girtin. Tabii ew münaqeşekî dûr dirêj e gelo legal maba îro tişt bi kurtî bersîva yani pirsa min bidî baş dibe em dizanin ku bêjim ew hevalên ku zazakî qise kirin ez bi xwe min tam fam nekir eger ser wa qisa da pirs bêne min qisûrê mêze nekim belku ez nikarim cewab bidim. Na na tirsekê giştî xwe yek yek temaşe temaşewan ji nivîsiye em zanin ku DDKD-ya merkezî çêbû yani nizanim 78 falan ez baş nizanim. 76 belê. Piştî em hane girtin, piştî em êdî hane girtin li Diyarbekirê hate damezrandin belê. Yani ew DDKD merkezî û DDK Ankara alaqa wan tune. Ev cuda ne. Piştî me hat, piştî me wana ew danî li bajaran ew vekirin navê wê kirine DDKD merkezî ji xwe wek siyaset jî êdî wesa hate ew kirin. Êdî kesê nego kîp, kesê nego partiya şivan çunkî beşek partiya şivan esas pêşengiya wê dikirin ji xwe ew ê wê bûn. Yani kîp birayên ku navê xwe kiribû PKK lê wek kîp ew dikirin. Paşê pişt 80 navên xwe guheran ew wek diye lê gelekî jî ew bûn. Yani xebata Dedeqalê ya Enqere û Stenbolê a ku ew kirî ew navê wê li wê derê gelek jê fayde dîtin û kitlekî mezin jî belev kirin. Yani wextê 1980 hatî wekî cemaet cemaeta herî qelebalix herî zêde Dedexade bû wî wextî. Belê spas dikim yani Belê vêca vê derê ez behsê ew bikim İsmail me cara hev hev didît hev didît em rastî dihatin lê tu wexta ji bo ku İsmail çû wê derê yan ji cem wana ye yan ji cem grûbek ye eleqa me xirab nebû her daim me silav dida hev hem daim em li hev digeriyan heta dawiya nesaxiya wî da jî wextê nêzîkbûna wefata wî jî min pê re qise kir însanekî ku jê re em hurmet bikin însanekî welatperwer û qehremanekî Kurdistanê ye ji bo wê jî gereke navê wî neyête bîrkirin xebata wî neyête bîrkirin. Beşek dî heye ez ê behs bikim çi anîne serê wî ew jî ez ê piştra ez ê piştra dîsa ez ê bême wî muhîm e çünkü pir ew nimûnekî gelek muhîm e ew tiştê hatine serê İsmail gereke bête zanîn ew çi çi mesele ye û neyête ji bîr kirin. Tamam li ser ez ê mafê mafê axaftinê bidim te. Yani ez nizanam ma tercüme bikir mekir yani ez vana tercüme ma bikir hina zaf wext genda bi kilmkî belkî. Min ew we fam kir spesiyal eger ji qisedanê we pirs bo min bên ez dibêm ez Ne seme ne. Belê na kek Selim got va ma semed temaşekerdiwana tercüme bikir ez vana yani zaf şart niyo la bi kilmkî yani çigo kek İkram got yani Ankara di ca ver adyod bî yani çepê Tirkan awan kerdibî. İsmail rahmetî İsmail Hakkı Mütevellizade û çend embazan xwe ver jî uca di ca girewt. Yo müddet Abdullah Öcalan a piya hareket kerd. Yani ma zanê mi vizir herkes zano yani nay Kurdistan de. Hatta yani ez merdimanê ki ne hareket no wext de. Bî alaqa înan İsmail û Abdullah Öcalan'a bi înan ra yoy şexsî yanî mi ra va ma Abdullah Öcalan berd an Diyarbekir Ömer Çetin'a da naskerden yani o ey zi waşteni biyer miyan kip va yani Ömer Çetin kabul nekerd o hata pêşi partiya xu navre falan hani spekülasyon ni yani çi rast ama hani ser niwazini vındırı tadı o yani dede kadet capê va yani kek rahmeti İsmail Mütevellizade ama yani dede kadet aktif xebat kerd ama dede kadet yo komela Pierroyi yani o komela ku heme Kurd tedebi wina yo komel bi komelê welatparweranê welatparazanê Kurdan bi yo komela yo xeta siyasi nêbi yani cua pêgo hat ameya dede kade ameya girewten dede kadeya bin kumazani yani ameya avan kerden o İsmail Hakkı Mütevellizade Sevkek İkram Züva ay serranê Ankara'dı Kipa Partiya Karkerên Kurdistan ku embazanê Doktor Şivan yani avan kerdibi ine alaqa nano re o wexta pê Kipa xebat keno. Niha ez wazena yani kek Orhan tu ra pers bikerî. Semedê ku tu awat Çolîg dibî yani sê mi ortaokul lise dibî hote punc ra 80 tu Çolîg de çi bû çi nibû tu her çî zûn yani ez sê yo merdimok yani teber dibi mi zaf namê rahmetî İsmail Hakkı Mütevellizade eşnawit yani yani siyaseti Çolîg de rolî ey yani çi bi? Wazenê kilmkî behs enî bikir bacê kek Selîm ez no derheq de va çî xwe vajû zanayê xwe vajû. Tabii kek İsmail Hakkı ez hote şeş, hote punc, hote şeş ez o vat hema bine gej biyo yani punce siyaseti biyo. Min siyaset mas xwe yani tim û tim ma pişin Çoligid ma vaj insan ma piyaser inin da yoz İsmail abi İsmail zaf zonaya ma eşke vaj yani ideolog ma rê ra şin niştin ve kal kedim ma beştari kerdim. O vat hema nevi omup Çolig bayındırlık xetiyet. Bayındırlık xetiyet. O hote şeş hote ta hayın heşte Çolig peri hareket kırdon yani çep kırdon. Yo taban gibi ma baş Kavar, Rızgari, Özgürlük Yolu yani Dede Kade yani peri KDP, KOK yani herkes hemen hemen maaşken var bu şeş hep kahve bir kahve her hareket yo niye yani ey Rızgari ayrı ey KDP ayrı maşin tabi İsmail min nizdir aşinasne cemaatın zaf mendo badil hesap bad heşte cezaevi ra pezik yo hukuk ma be ez o ma yo ay ciya bahs keni. Ay ciya bahs keni. Veri heşte ver. Tabi İsmail abi hama o at niye tepiş yap? Yani dede kader ma dede kaderi zoner ma şimdi niştin siyaset kırdon yo çi bi yo germeyi bi yo gırneyi bi siyaset ma vac binon yo bəxti bi mesela yo rece yo anekdot var daha hol şma bi ma kahve dönüştü rahmetli doktor Sırac ome zere ma ina şeş hot terörnişti inin rayoz Şeyh Said Şeyh Said tızon wiz çi kek Selim zon umbazin veri Said Özsoy ter Şeyh Said efendi Nacm Ahmed Zeki efendi ma pür tabi Sırac omu zere ma pür vuruş ve yani Sırac sarun mara zaf pil Sırac iki veş bin nizde heşti Said niye varış ve Said ama İsmail varış İsmail yani yine hatır zone insan şınasın. Varış tabi ma pier çi perse sıraç perse Şeyh Said ne on yatıra. Hemiz bine merdim yo bino ken yani xan varza yo hasiyen. Bace sıraç yone cadnuşu çiva İsmail çira van Said ra ya va Said va çi xura nişarmiyen va. Va bo çire ben va bib serun tura pil va yo başma merdim yo bino şma akrabe yo bino hasibiyen. و از اشکن نواج و تا Ankara di و تبنه اینا cüyayiş tiz hol niye yani cüyayiş tu و ma eşken vac yani ihtiyaz niye kaynıyor vac و en معلومه o çi ca xırab ra tu xelasna و tu ser yo xebate yasta yo emegi öz و hol yo guri nikerd yani و serun terapi. Yani ez eşkenê ne vat İsmail abi bext zunên, inson şinasên, şar ma Çolig yani ey gina mesela welatperveri bey zonayê ma ey ma vacina tidî kanaat önderi. Pür tira hes kerdin yani na İsmail yan diyor kemasiye bi zon xo hol nizon. Enaz tım tım xo rexne kerdin. Vatin ez bay xo zaf rexne kem ve bay min niverda ma zon xo bimis. Vatin bu memur biyen vahar kar guri biyen bu yan idare xo tım tım ra vatin me het Türkî kalmek ve wazena tu zulma kalbik ve ez zon xo daha da ina ver ser bir. Tabi hukuk bunu İsmail abi bad heştê ra pê daha biziyet. Hem ma piya tepşi hem ma hemen ma eşken vajo her rej ma piya çoligit. Ma yen uca ser. Uca uca ha uca ser te ca qıseken. Kek Selim tu wazeno derek çı vac yani tu ezana tu şin çolig men yani tu alaka mun siyaset aktif yani tu yani no rolê İsmail Hakkı Mütevellizade ser o eşkeni sevacı. Orada sıra tıra persen bacı Selim Ape. Hol be. İsmail Hak, rahmeti İsmail Hakkı Mütevellizade yani vakti ez şin çevlik omen badücü ma vacı miyani hadison de miyani çiyon de zafı çıman verdi neyse ama yo merdim o gibi seg merdim cemaati bi vari itibari bi ma vacı tani çevligi de insani militan bi yani her şekilde mücadele kahvede, kuçade, ciyade ama mütevellizade seg mevatişi yani grane bi, kadişinas bi, se yo denge xusiyet gibi eyra o ben haskerdiş o cemaat miyonde itibari bi, se aile, se şahısi yo tipolojiyo çoligi de mavacı esti ku miyoni cemaati de yeni hesap kardeş groneyin esta siyasi fikir yeni ceyin çi ben wa bu ama yo ceyin o taybet mendi estu nin ra yew be tabi zaf seyir mi va çoligi de merdimun bedel do zafi ez tanin numeyni vaci taynizi pe no xusiyet xwa yani ma vaci Said Elçizi ona yo insan be mülayim be uzlaşmacı be serek yani önderi şari be millet be o dahve xud samimi be yo karakter ona ne istiye vercüya aslı xud çoligi yani eğer merdim vacu be ne insanan xo be ne şahsiyatan xo yen sınasnayışı belki teberra zaf insani çolig galet sınasnini. Ma nika nesil nika xeylek çevre siyasi, insan siyasi var negi. Yahu de çolig işte muhafazakari zafa, yahu reydoni falan parti, ya nizanım nizanım sebenu yani no xusiyet yo galatiye esta, no fehm nibiyo. Çolig yow caw qıcık be ama tarixi Kurd u Kurdistani de ne şest hote serran peyen de yo ceyo taybeti be. Yani se aile mütevellizade Ali Tayyip ra bigere vali Kurdistan u viryen tarix de Faqih Hüseyin ku dareyini de hadise Şeyh Efendi de Şeyh Said de kerd vali ku tarixê Kurdun Kurdistanê de çîko misal û viryen û eyra bigere yadîn paşa ra bigere heta serronî hotê û heştê zaf kadroyê cê zaf bedel do yani nî rama vaje homa rehmê xwe pêrinir bikir hakkı mütevellizade zî bikir û Çolig sê Mala Selim yo merdim vetu ku serekî. Yani lîderê Hereketî Bitlîsî û îdam kerd Segmagonî gonig ra û yani Feqî Husên Segmava kerd meselê Şêx Seîd kerd walî Dara Yenî. Yado Yadîn Paşa ku qehreman û hedîsê Şêx Seîd heta bin xetî û Têlî Xanim Şêx Şerîf Kelaxsî ki heta Xarpiyetê de qehremanê yê hema ra zî milet het vaciyena. Seîd Elçî ma seke min behs kerd yo qehremanon ra yo. Ê saron hotê de yani ma vacî Cihad Elçî, İdrîs Ekîncî, Abdullah Ekîncî, Hişar Ağaoğlu, Mehmet Hayrî Durmuş, Mehmet Karasungur, Zekî Atsız, Ramazan Adıgüzel, Sıdıq Bingöl yani û hema zafî merdim nişkeno vac ehnd qehremanî, ehnd însanî bedel do veto ge goreyê nufus xo, goreyê coğrafya xo gerev çoxî yani eger ti bîn muqayese kerdişî zaf bacaronê bîno yê Kurdistan ra da hinîya bedel do ey ra eger emşo ma İsmail Hakkı Mütevellizade yad kenî bi no münasebeta ma heme şehîdonî Kurd Kurdistanî û bi taybetî ey Çewlîgî ey Cebaxşûrî zî ma pîyerîn yad kenî ceyên cenete bihuşti bû û nê programonê unayenon de raşta merdim nê şexsiyeto xusiyet yên karakter yên emig yên çiyo kerdo nê neslê newe ra vaco no münasebeta ez reyna vana wa ceyê ceneti bû û keyê Mütevellizade bedel do rîn ra yo zî de wo û emigîn esto û ailagê xanedan û mütebera. Bacî çi bibo ser tamam. Ez çi na yo pers kena tu ita de wazena yani vinayı tu zi bigiri. Yani mi va caver yani göre zanayı mı zi yani o vat ma va Çolig de Vaktigo yani name Dede Kade viyerten name İsmail Hakkı Mütevellizade viyerten. İsmail Hakkı Mütevellizade sey yo inke bun kanat önderi bu işte yani meşhur. Yani seyo kanat önderi, seyo merdim o risipiye, seyo giragir Çolig de, seyo şoreşgero ame nas kerden, o bi nume Dede Kader ame nas kerden. Sege me hatıratın Ziya Avcı de wendo, Merkez Komite Partiya Karkerên Kurdistan KİP de ca girewto. O se endamê Merkez Komite kar kerdo. O rıdra belki her cade yani ne aysayını belki her cade wertede niye be la se rexistin yani Merkez Komite de be o peni de be ihtimal mezin Çolig u mesulü Çolig be yani mesulü parti Çolig o derdor be yo rolü yuno yo yani yo wina yo mühim be yani amıntıkat yani mazari nika ma çika mani tarih ser o qıse keni ma wina yani insanan dani nas kerden ma wazeni neslo newe tarih ma bizanı şoreşgeran welatperweran nas bikero ma nişkeni tayçiyan miyun kiri yani tayçiyan mevini itat yani yo çiyo esasi esto ki İsmail Hakkı Mütevellizade parkid ame kart kerden. Yani embazani Abdullah Öcalan o vakt yani parktı Çolig'de İsmail Mütevellizade kart kerd. Ha ki Orhan vazına tura persi yani sebep hadisesini sebep ne için? Seyid Khan Tek senin. Bele. Çi vaci? Bele. Nika İsmail Hakkı Mütevellizade Dorte temin. Dede Kade be ma piyerın zaneni yew bine siyaset Dede Kadera Kipra ameni endami merkezi be o no aştiyen her ca vela be yozi. Şexsiyetî yê tay xusîyeton yî ra amêne ge tu dî belkî îcab nekerdêne qehwe de kuçe de sey o milîtan bo ama sek va önder qanatê önderî bi. Ma vajî Şakîr Elçî zî Dede Qader a bi. Xora eke bivatên Çolîgê nê di merdimî çimo merdimî serî sobna tabanê Dede Qader çin zafî çinye ba raştê. Mesela Osman Aydın Xarpiyet ra Çolîg ra bi. Tenya ma zanêne ki Dede Qader a û ama zaf werte nêsên binê siyaset kîp ra amêne. Belê Orhan, kek Orhan. Ha. Tabii o hadise park tabii İsmail Esaye bi oca senin bi kek Selim va va avukat Şakiriz mino hareketi bin hül merdim Esaye hesabı ken mesela Çoligê Hikmet Tekin kişt faşisto faşist Türk'ün ne şiyo PKK'li ne kişi avukat Şakir kişt. Yani ma inay inay o tercih devlet o. Etra vac. Yani tabi ita ez wazena vac yani tercih devlet o. Tercih devlet o. Devlet wazena merdimanê Kurdan ê hol ê welatperweran bina peraweda. O kiryana ey merdımı kişi. Mesela rahmetli Doktor Rodiz niş. Rodiz o waxt Çolig de. Rodi Bat Şakir Rodi hedefte. Rodi Çolig te, çike ca verda olmuş Xarpiyet şu Kovancı dewe macunun ca da xwe. Yo dore çi? Dore Doktor Rodi. Rodi para çend gerim hem PIT Almanya'da ma sohbet ya yiz vati. Yani vun pez var ama Çolig ra vet. Vun va bo Şakir şu dore to. Yani ez o ene vuno. Tabi İsmail iz esayep. İsmail en PKK zaf şinser. Ez o qoğe park raziyet ma piya tepişi. Ma piya tepişi ma girtixone yani hapisxane Çolig ma ben muş. O siyasi cezaevi muşip dezeye İsmail İsmet abi homa ha weş. Homa emir derbici İsmail abi İsmet abi zik ulusal meclis ho hapset. PKK diyor ulusal meclis narun nove dit. Zaf revşenbir Kırdın de ariye bezeli epey tisera diye miyerik mağdur bir ome mavacın metropolun verdi yok kısmek oma Avrupa kısmek kot hapisxane. İnrayoz İsmet abi. İsmet abi tepişe. Muşu cezaevinde. Haber şavut İsmail abi va bu tome muşse memin PKK. Va semede toa va itya he ders don. In es ma piya ve muş ez şo çi? Koğuş siyasi o. Şu koğuş PKK. İsmail abi şu bağımsız koğuş. Mi merak ke İsmet abi ma yok koğuş mi va ya İsmet abi. Koğuş İsmet abi ayrı be ayrı ama ma hafta diyor gel o meni hocam. Va İsmail abi kaynıyor mu va semede in İsmail abi ya İsmail Hakkı'ya in PKK ittihad ders don. Çinen niş ez wazan tey bidme ez bûn yani. Tabi PKK in serxwebûn in niştek zaf mühim in vate ap. In Pierre Grotin daktilo pelur kağıt bir kağıt bariyes. Oca nişte semede İsmail'a Abdullah Öcalan yo tespitiyoruz. Bu ma vatik Ankara'da ma wendin mektebet. O at yo komal nura. Üniversite en yüksek öğrenim komal komal nura. Bu o at ma siyaset kerdin kıc ağo kirdo. İni mara zaf rahatsız bin. İnin ra hiri heb numune de. Von Türkiz vaz ve on bazı fahmbik von Ankara Yüksek Öğrenciler Derneği'ni biz kurarken orada faaliyet yürütürken 3 tane Kürt aristokrat çocuğu. Aynen kıdı bu. Biri von Ahmet Zeki Okçuoğlu nomuzdu. Faruk Vakıf Ahmetoğlu, İsmail Hakkı Mütevellizade. Bun ini o at ma xebat kedin veriye mat barikatım. Ni verdin ma çi bik yani siyaset bik. Zon. Yani İsmail Bomen Muşit veriye İsmail Grotin yani zaf apolitik çık bir merdim tepişti. Yani rid era İsmet abi kayın niye yani İsmail bir yer mül siyasi yok. Bir yerse etiye yok nezun yok galati bikse bun azap pek kahriyan rid era bun haber şavut ve niyer mün in ortam PKK. Tabi İsmail etrafaz çolik diz yani in zaf nerahatı bin çevre PKK. İsmail kedik şuma va kedik ombazun va o atık hak par nierve. Ca nîgirot ama çi olarak dest eşt cê yani. O Çolîg de rehmetî Selhedîn abê kerdib çî xwe, kerdib sözcî xwe, temsilcî xwe. Abdulmelîk Firat şawitib heta Almanya. Ome êtî Almanya de yo şoz bi misafir ma, ma epey jî ma êtî qisê kerd. Ome yo di cihê de yo kombiyayîş jî viraşt. Danimarka de viraşt, ez bawer ken Almanya de hîrî çar ciya viraşt. Heta rehmetî Abdulmelîk Firat 2001 Diyarbekir vat namzet belediye ome ti Almanya hoca yo şo ome bi meyvan ma ma ina qal ke Selhedin tira qerifiya sözcüye ra İbrahim Güçlü ard kerd şi sözcüye. Mi va Selhedin qey tu ra qerifiya Abdülmelik Fırat ra mira mitra va. Abdülmelik Fırat ine va va Selhedin va yani İke HDP esta o hep HDP DHP ben nizono nomeye yani çi bi u va hayır ina parti nizdiye PKK wa Kurdistan bi in parti bino şansın çini çini ra çiniyo. Yani rit şımara niyo. Devlet ni wazena. Çin devlet ni wazena in qıdı yo oluşum biraz, in qıdı yo parti rüyen. Çini, çini ra devlet inin eşkena rahat kontrol bik. Rid era ni verdana verni ey parti bino ab. Yani rid era ez yo çik ez siyaset keno, legal siyaset keno. Eğer ez muvaffak niye bönüsü, verniye mi grote ese, ez rid era kusur mı on. Ke mi tür tıma kerdo, çend beri ti ez o verniye tu çoli git. Yani siyaseten ez bizon ez toy muvaffak ni ben ez cê xo nigeno. Bun ma mira rid era qerifiya. Yani Abdülmelik Fırat ina ke midva. Çinera hükümet ni devlet ni wazena çünkü in merdimi bin desmad ma in esken yani hatta siyasetiniz ma esken böyle bük. Yani rid era e parti binu verniye qefilnayı. Yani Selhedin abi rid era cehun negrot. Tabi İsmail iz qey cehun negrot. İsmail abi ve Selhedin abi tım tım piyab. Tım tım piyab. Yani çolig ez bawer ken her rej piyab. Yo bin ra siyaseten zaf nizdib. Zaf nizdib. Ez rê ra şin het, hatta zaf hatırat ma est, anekdot ma est. Nişte xudiz min nişt, yo deheb min nişt. Ez zaf qayno dergi ku ey umbaz biniz. Belê. Ana mesele kek ma çi kek Mehmet Bilen yani me pir da sekinandinê bibore niha tu dikarî yani behsa em yani İsmail Hakkı Mütevelizade ji ber çi hat hat mehkeme kirinê ji ber çi hat ceza kirinê û helwesta wî ya girtîgehê çawa bû. Behsa wî bikin. Merhaba. Yani qala kek İsmail Mütevellizade ew jî wek min dedeqede kîp di wê davê da ceza xwar û helwesta wî ya di girtîgehê wek tekoşerek wek yani insanek zîrek û berxwedan yani di her berxwedanê de jî serî dikşand. Yani em li gora wî wî çaxê em xort bûn. Xortê dedeqedê tu car bi tenê nehişt û pêşkêşiya wan dikir. Yani a berxwedana dudiye ra em li eyn û qoyişê bi hev re man. Ama ew têkilî nasbûna me dom kir yani. Em di hepsê de jî bi hev re bûn heya ku ez tahliye bûm şûnda cardin yani ew di dûm re tahliye bû cezayê ew bû derket dûra jî ew têkiliyê me dom bûn. Yani çûn û hatin û dîtin me berdewam kir. Têkiliyê me xweş bûn. Mala wî wexta li Enqerê dişoxulî kar dikir jî ev çûm li wê derê jî me hev dûdî. Mala çûn Çewligê ez û hevalkî em çûn çend şeva li mala wî man. Bi rastî insanek êja bû, insanek tekoşer, insanek ji bo milletê xwe çi ket ser milê wî heya wê royê yani anî jî. Kek İsmail camêr bû, insanek camêr jî bû. Yani ji her avê de insanek ji bo merivî. Têke wek îdolê xwe însanekî wa bû. Bi malbatî jî ji mala xwe re jî yanî çawa di nav rêxistinê de di nava wê de yanî însanek demokrat bû jî. Di mala xwe de jî wa bû. Malbata wî jî me wan nas dikir. Ev jina wî mamoste bû, zariyê wî gelek yani bi ew mezin kiribû zariyê xwe. Yani heya ku çû rehmetê jî têkiliyê me hebû û me hevdû didî. Însanek bi rastî zû çû. Yanî ne wexta mirina wî nîbû, dikaribû gelek tiştan jî bikira. Ama ev pençeşêr wî zû ji nava me bir. Xwedê rehma xwe lê ke ruhê wî şad be. Tiştek ku ez bêjim wekî din di derheqê wî de tune yî. Spas dikim. Yani min zaf embazan Ê ke piya hepisxane de mend înan ra eşnawito çend qalê ki tarîhî yanî uca de kerdî. Yew mesela çî ra vat îşkence kerdoanê Diyarbekir ra vat şima îta çarna kampanî Nazîyon û vat şima tarîh de qic ma ma ra meşarmî ma îta de yanî girewteyî ma îta de hepisî Ama qic ma ma ra meşarmî, qic ma bi ser yani serewedarte yani war ma vecî yani vacî ma qicî falan kesî ama qic şima şima ra bişarmî, qic şima meeşkî namê şima bidî vacî ma qicî falan kesî semed ko şima îşkencekerdoxî. Yani wina qalê tarîhî uca di vatî yani mi nên ez pê hesîyaya. Kek Selîm meseleyê yani kartkerdişî ey ser o mi va ti yani awa tu çi eşnawit yani sebeb çi bi sinî bi wazenî tu vajî no derheq de. Mi tam fehm nikerd veng rino mi. Mi cuwa ver vatibi yani ma mi va yani park de yani hetê embazanê Abdullah Öcalan ra ame kartkerdiş. Yani tu o wext no derheq de çi eşnawit ya da yani ti eşkin se vajî no derheq? No war de çiyo ke ez zaf vajî çin yo. Yani ez zaf agadar niya no war de Seyîdxan. Nê. Belê. Belê. Wê damê kek İrfan, kek İkram got ez ê tiştekî yanî bêjim. Kerem ke kek İkram. Belê. Niha kek Orhan min guhdarî kir wa bizanim ew behsê ew ê kir. Du tişt hene yek kêrkirina li Bîngolê kêrkirina İsmail Hakkı a duem şewitandina înşaata wî. Ca nizanim behsê wî qasî ez ew ê têgihiştim behs kir lê ez jî ew kesên ku bo min behs kirine ez dixwazim wî ya behs bikim her du tiştan. Çunkî di ewa Bîngolê de traje ewekî mezin heye yanî İsmail Resul Altınok û ew ê dîwana dibe cem Apo xwe vedqete pişt ew tê Bîngolê yek ji wana ye ku hêrişî wî dike ew Altınok. Êndî jî hene. Tabî mesele çi ye? Mesele Îsmaîl li wê derê nemîne. Çunkî Îsmaîl wek we jî behs kir. Îsmaîl qenaat Önder e. Îsmaîl xelk dizane. Îsmaîl nikarin bêjin Îsmaîl polîs e. Çunkî her tiştê wî tişt e. Nikarin bêjin xayîn e jî. Nikarin bêjin tirsonek e jî. Mesele ew e. Gereka li wê nemîne. Û ji bo wê jî ew dikin lê Îsmaîl dimîne li ber xwe dide dimîne û ew dike. Versiyona wê niza kekê çi behs kir ez wê nizanim eger ewek hebe bila bo me ew bike. A duemîn hevalê wî Zekî Korkut ata bo me behs kir. Çawa fîdye jê xwestine, çawa tehdîd kirine, çawa hatine înşaata wî şewitandine û di hevsê de PKK'yan çawa heqaret li wana kirine. Ez we bizanim hingî Orhan girtî bû gereke vê meselê niza Zazakî de behs kir nekir vê meselê gereke şirove bike. Rast e ew Belê Orhan yani min no pers bikerdene eger ew ek diye. Niha Zekî Kara Korkut ata wiha dibê. Dibê 1996 de. Me li Kanîreşê, Karlıovayê ewekî Tirkî dibên sağlık ocağı. Me sağlık ocağı yek çê dikir. Dibe rojekê em me xwarin dixwar em çûbûne so ew ê soğuk çeşme carekê dibêjin. Soğuk çeşme dibêjin. Ha, İsmail dibe piçeke bêhnteng bû filan du mêvanên me jî hebûn. Dibe min ji İsmail pirsî ya mesele çi ye tu çima bêhna te teng ye? Got neyse filan. Dibe min israr kir. Paşê got got wela ew e got min tehdît dikir. Ez gereka ew bikim ji min ew dixwazin. Xaraç dixwaze yani vergî dixwazin. Yan jî neyse wî navî çi dikin. Gerek ez biçim wana bibînim. Got min gotê wela ez ez ger ez gel ez jî wê gel te bêm. Tu çi dibe bila bibe ez jî wê bêm. Got min got nabe ya got wî got nabe naxwe got na ez jî wê bêm. Got em çûn. Em çûn ew ciyekî na ew şênik baş ye, şênikê jî hev dibînin. Diçin axir mezrayekê û tên dirûnên xortekî 10-15 salî bi sîlah tê, ya biborin 19-20 salî tê. Ew wextê ew e yanî hewa nîv tarî ye. Tê dibê ez ew ê ernekê me. İşte komutanê ewê me, komutanê eyaletê me. Tu gereke ew qas pere bidî, İsmail bo wî behs dike, dibê ya ev e, ew e, dibê we qereqol çêkiriye, dibê ev qereqol nîne. Yek, ev sağlık ocağı ye. A duyemîn ew qas perê min tune. Ez nikarim evê we bidim. Ev yek ji min nikarim me tehdît bikin. Eger tu bêjî bağış, az destê me bê, em karê harîkariya we bikin. Dibê na, em ê ew bikin. Axir wê da dibê her ez ji hevalên xwe bipirse, min nas dikin, ew dikin û Axir wê derê hevna diçin. Pişt sê rojan tên ewa wî dişewitînin, înşaata wî dişewitînin, makîneyê wî dişewitînin, du karkerê wan jî direvînin. Wextê karker revandin, aîlên karkera jî wiha dibihîstin dibên PKK serdagirtiye bêje aîlên karkera jî diçin şikayet dikin dibê İsmaîl hevalên me dane PKK. Du alî hem dewlet ser ra tê hem jî PKK pêda tê. Axir İsmaîl û aîla wî û derdor dikevine nameynê pişt 15 rojan wan kar îşçiyan paş de tinêrin, karkeran paş de tinêrin. Dewlet İsmaîl digirte bin çawa. 15 rojan wî jî û ew ê dî pirs dikin. Axir dibên hatine ew bine em nizanin kê ne berdidin. Feqet li mintiqê deng vedide. İsmaîl jî ew dike û li derdor ew dike dixwaze bigehe ew ê çi ye ev mesele, çima wiha kirine. Dibînin kesê îkna nakin ku qereqol şewitane. Heta İsmaîl dibêjte wana jî we qereqoleke hûn dixwazin we dere heye. MHP'yî çê dikin. Hûn ne ji wana pare dixwazin ne jî dengê xwe dikin. Lê çima ew hûn êrişî me dikin. Paşê pişt çend meh dibînin ew e xelk îkna nîne. Cewab dişînin. Dibe wela şaşî bûye û işte çi ye bekayê ew bûye şaşî bûye em lazim e te bibînin filan me şaşî kiriye werin em hev bibînin. Û gazî wan dikin dîsa İsmaîl dibêjte Zekî Zekî dibe em hev re biçin. Diçine Kanîreşê gundek heye li wê. Dibe Kanîreşê em çûn serêvariye tam dîsa serêvariye dibe tam hewa ew bû tu nebêje dewlet jî wana takîb dike. Bêje gelo dewlet evên ku ew gazî kirine anîne an kê anîne dewlet jî demekî derdor girtine dibe hewayî fîşek avêtin. Ez û İsmaîl ortê de man. Her kes kes tune em girtin birin gotin hûn harîkarî dibin bo PKK. Ser wê digirin. Axir we harîkarî kiriye û îşkence dikin çar û meh nîvan di Mûşê ceza hepsxana Mûşê de dimînin. Wextê diçine hepsxana Mûşê jî PKK'yên wê derê dest pê dikin. Heqaret dikin û ew dikin û rojane ew dikin. Vêca min bihîst ku Orhan jî di hepsê de bû. Gelo Orhan tu jî yek ji wan nabûyî te ev tiştana dikir yan na? Tu gereka bersîv bidî. Orhan paşê ez xelas kim ez xelas kim paşê. Erê. Vêca piştî wê çend meh dî derbas dibin şeş meh dî Rüştî bo min behs kir. Rojekê tê mal Berîn Berîn xanima Rüştî ye ew jî însanekî hem nivîskar e hem şaîr bû hem jî siyasetvanekî jêhatî bû ji İzmîr Dedeqadeyê bû Berîn Mütewelîzade. Dibê Berîn Xwedê rehmê xwe lê ke ew ji mir. Ew jî çû rehmetê, Xwedê rehmê xwe lê bike. Ciyê wê cennet be ez zanim. Ciyê wê cennet be. Dibê Ruştî dibê ev kî ye dibê wela hatiye me bibîne ciyê wê tê. Tê dirûnên dibê ez ew min talîmat dane min gotiye ez hatime we bibînim. Şaşiyek bûye mesela İsmail da em dijê we nînin işte ji beqayê min ew aniye ji bo wê jî em ê ew bikin soruşturme bikin ka mesele çi ye çi nîne. Piştî şeş mehan ya jî çendekê dîdî ev tişte gotine ew ê dî û wê şevê jî nemaye got min got bimîne tabî kontak Berînê re daniye Berîn wê ew dike bi şiklekê dibe Diyarbekirê tiştek wiha bûye. Tabî heta îro bo qamoyî ji bo ew ê ji bo va tiştan ne uzrek hate xwestin ne tiştek ew bû lê malbata wî wiha dibê kekê Ruştî wiha dibê. Lê gelo ez dixwazim ewekê dam me ser şirovekê gelo ji bo ku İsmail Hakkı çûye cem Apo vegergaya tiştan anîne serê wî ez ne duê qenetê dame. Neçûba cem wî jî qet ew jî hev nas nekiriban jî eynî tişt wê anîbane serê İsmail Hakkı. Çünkü İsmail Hakkı de Kurd bû, Kurdistanî bû, welatparêz bû, di nav xelkê de ciyê wî hebû. Ez ê bo we yek nimûnekê bidim. Eynî çîrok hatiye serê wî jî. Ne Apo nas kiriye, ne Apo dîtiye, ne jî ew bûye. Ji bo gelek di hev şibe, ji bo wê ez ew bikim. Kitêba wê jî nivîsandiye. Sê sal berî wî ya 89 94 de li Batmanê Kurdekî welatparêz dibe belediye başkanî, serokê belediya Tetwanê. Navê wî Mehmet Özal be. Mehmet Özal bi hemû grûba ve tê hilbijartin. Feqet roja dibe reîs û heta ji wê derê terk dike, pê didene terk dikin, PKK dibe dijminê wî. Ew diçe cenazeyê wa tîne, harîkariya wa dike, wan re kontaxê wî hene, lê hem ew hem dewlet nahêlin ew ewa xwe bike û çend hevalên wî dikujin wek Şevket Özdemir danişmanê wî ye, ew wî ye wek Tepe navê wî niha neyê te bîra min Kurê İshak Tepe dibêjî. Belê. Kurê İshak Kurê İshak Tepe. He, bêja dor dor tê te Mihemed. Mihemed ya dewlet psûra dişîne komutanê wan ê wê derê. Îro jî jiyanê de ye. Dibê te nehatiye serê çiyan de silav nede ez ê te bikujim. Belge heye. Ha Mehmet ev wextê tu wê çîrokê dixwazî demekî ne mesela tenê İsmail ji bo Apo hev nekirine. Ewa wan dîtina wan eva ye. Belko bi dehan, sedan ev nimûne hebin. A İsmail em dizanin û ew ê dizanin. Mehmet Özal Lapên Tarî kitêbek nivîsiye. Par derket. Gereke bête xwendin wextê min didim ber hev gelekî enteresan e xebata PKK yan jî terora gerîlayên PKK ser xelkê Kurdistanê. Ez dixwazim tenê dawiyê wiha bêjim bila serê malbata wî û serê hevalên wî sax bin ciyê İsmail bi heş be ciyê Yusuf bi heş be ciyê Mehmed Emîn bi heş be wana her sê hevalên min ên mektebê bûn di dewrên cuda cuda da ez bi giramî bi bîr tînim. Spas. Her wiha serê serê Gültekin jî dîsa sax be û ciyê Farûq Vakıf Ahmedo jî bi heşt be. Sê heval bûn, du çûn, yek maye, emrê wî dirêj be. Eger pirs hebin dor bê teme ez ê dîsa pirs. Spas em ê pirs eger hebin em pirs bikin hêdiyê de em tên dawiya weşanê. Belê ma yavaş yavaş tên pênî bernameyê xwe hêdiyê de qediyeno. Yani mesela kartkerdiş rahmetli İsmail Hakkı Mütevelizade de yew merdim yani mı ra wina vatibi ez ayî tadı vacî. Yani va Oğuz Çoligico herkes nas keno ez newazena nameyê vacî. Va ma Mehmet Karasungur ra va yani şima qey yani İsmail Hakkı Mütevelizade yani kar kerd. Qey şima yo çî winayin kerd? Va vat Abdullah Türkiye yani vat Abdullah arkadaşa yanlış yapmış. Va vat yani galetî kerda Abdullah Öcalan. Semedê ku cuwa ver yanî embaz bî yanî ew kerd mehne. Ma ez nayê vacî yanî wextigo awa Çolîg de na mesela bî hema hema heme yanî şarê Çolîg heme welatperweran, welatparêzan kam grûb ra beno wa bibo û şar yanî na her tim vatene yanî sinî yo merdimo sey İsmail Mütevelizade, İsmail Hakkı Mütevelizade eşkeno bêro kardkerdiş. Sinî wina yo gure merdim eşkeno yanî verba İsmail Hakkı Mütevelizade bikiro. Yanî şarê Çolîg no hadise ra zaf bê rehat bi. Yanî ma gereka nayê zi vajê. Yanî Orhanız hol zono muhakkak. Yanî heme grûb û şar naye ra zaf bê rehat bi. Orhan herhalde tu fam kerd ke xo mi a mesela pers bikerdayne. Kek İslam Deren zi pers keno. Yanî yanî ma ez niwazena namon vacî ama ma piyer zanî yanî tam merdimê militanî nanî MHP yanî o wext de uca de qereqol viraştenî û pey nê viraştî nê qereqolan bî doletî. La mesela pek qet PKK yo şantê înan nivêşna. Yanî çira şantê İsmail Hakkı Mütevelizade ame vêşnayîş û çira ame girewtiş mesela semed çi çi semedo ame bi girewtiş? Kek İkram va ama ti zi wazenî bi kilmkî Zazakî vaj. Tabii kek İkram ez zaf spas keno yir. Mesela zaf hera kerd a. Hadise İsmail abi we Zeki Korkut ata. Zeki ez o ma piya yo cat xeftiyen yani ma Kurdis belediye xeftiyen. Ez muhasebeci bu işçi müdürü. Yo yo dezeyin sobina bi. Abdülkadir, Abdülkadir Korkut ata. In hiremi tepişe ar. Tabii e mesele PG çi yani PKK tıra çi waş. Oca inşaatı bi. Xedik ye va yani inşaat şi veşna etravaç. İnşaat sobina merdumu bi. Nome şıma piyozun en verni Feyzi Berdibek iki milletvekili ülkücü verin herkes şınasın. Hatta inşaat millet vat vat qey İsmail veşte ne niye veşte karış niye ben yani o kadar çiz bi yo şayaz bi yani fam ke. Tabi mesele zaf hera kek ikram arz zon ser. Mesela Zeki Korkut Ata, İsmail abi, yo Abdülkadir Korkut Ata. Abdülkadir iz wiz Şeyhun Çunrab la Şeyh Mustafa Efendi, Şeyh Mustafa şın Rojavad mend ya lacı eya cinik Rojavad zociyan eya cini raw. Şır rahmet kun şeser caber şır zahmet. In hire eme o hadisi ser tepişti vardım. Ama dosya mazik berdi besti İsmail abiyin. Ma piya tepişi, ma piya berdmuş, ma piya verade yani. Yani hemen hemen ma aynı dosya ama veradiye ama yin çiyin ayrı. Yani zaf herif. Yani senik mi var yani beni caver mi var? İsmail abi PKK'li niye? Hükümet tizunun PKK'li niye? Ama o artık Çolig yo insan den ariye, ma vac Nevruz'u den ariye. O cana ben 15 Ağustos ma ne PKK tıfın tekno. O rez yo Renayış PKK 27 Kasım ma bun. Çolig ma vac Çin PKK'li niye tepişin? Niye niye grotin bin yani çap nikeri? Niye grotin bin gözetim? Mesela şimdi İsmail abi tepiştin mahsusuna. Hükümet tepiştin. Zonen PKK'li niyo. Zonen binateyo Abdullah Zhol Abdullah rahatsız nikin. Wiz Abdullah rahatsız nikin ama tepiştin. Yani zo ene onun zar, ene on çiz ver. Hükümet kumpe ok bana yani giriyana pe grubun ein ra xu kerdimiz. Bine caber mi vaya PKK şey belediye işi kış hükümet en MHP'li en faşistom çiker fitker şey Şakir Elçi keş. Şey Doktor Rodi grot hedef Doktor Rodi çolik caverda terkeş. Yani en ma Pierre Peçmu xadi ez itiyara kek ikromiz aslımken kek Mehmet Özalp biz arz ser Mehmet abi ez itiyara min nişteydi ez spas keno o artık çolik de ma nove hiri nove çarı ma çolik diyor konferans vıraş Kürdistan konferansı. Rahmetli Selhadin abi vıraş konferansı Mehmet abi zume ma oca yo binu şınasna. Hatta şu tatvaniz şu geriyoruz. İkez yo hukuk maus marera yo binon çike yo tekilati ma esta. Yani mesela enava. Nê caber tu vaya parxid İsmail abi Mehmet Karasungur qedik von pê çi pê teşviqiya çi ser İsmail abi kar kerd. Eya zaf Çoligid yankı viraş yani millet piyerın zwar yaşi. Yeniş eya ğeletiye xu fehm kerd. Tamam ğeletiye xu fehm kerd. Ama İsmail abi yo gironeyi bi. PKK'li niyeb ama tıra cê çi vaç. İsmail abi ey qıcgê sêr koyon yin ra ziyad İsmail abi yin ra hes kerdi. Yazın tu fehm ke? Yani ez eşken ine vacık zaf çi ezuno ez itken qayıl niyo biyar zon ser. Zaf iz dest eşci. Zaf iz dest eşci. Mesela birê mi merdim yin çi yani mühim yani eyalet çi merkez komite çi İsmail abi yakın bir hukuk yo bira mi o weş şuma zo weş eter vac ege binisse yo roman ama insan va zafi nizon. İni nizon. İsmail semede kızına ez bawer keno gun xuizde. Ama yo çiyi bi vatin o merdimi go sergina eyra hasni keno. Eyn yani Ankara diyor çiyin bi. Nizdira şınasnin. Nizdira şınasnin. Mesela İsmail abi semed Mustafa Karasu'ya. Mesela ma epey münakaşe ma be ina sohbet ma be. Bunma piya Diyarbakır cezaevi de vatin Mustafa biçimid yok kahraman yani. Türk'ün zaf işkence kepi ama ınkıda yok çiyi bi yani. Ama bazışı o çi gırune xo oca çi niker. Min hareket berdavam niker. Ina tabi ma pe qehriyen yani. O kıdiyo merdim senin için teslim merdim ben yani. Faham ke? Öyle. Sobine yok ters çinirse Tamam, spas kena. Anekdot ama Bele ma zaf yani bir saat hemen bir saat temaşa kerdo aciz bi ve 2 saat mebo. Ere kek ikram disa çi dixwa yani her kes bira gotina xwe dawi beje em diqedinin yani her kes xalê xwe Belê we ewa İsmail mehkemeyê gotin İsmail li Elazîzê Elazîzê jî hatiye mehkeme kirin wê derê jî 4 sal ceza girtiye li gel Zekî Korkut Ata. Zekî Korkut Ata cezayê wî Zekî Korkut Ata jî hevalê wê rêxistiniye dawa dedeqadê xebata wan a Bîngol Elazığê ji wê jî hatiye mehkeme kirin 4 sal ceza danî behsê wa tişta jî bikir bila ew bikeve ew yani we bizanim nehate behs kirin dixwazim wiya bêjim. We êdî tiştek nabê. Belê dixwazî xatir bixwaze em diqedinin. Gelek spas bo daxwana we û silav bo bîneran û bo hemû guhdaran. Şev baş. Kek Mehmet qala xwe ya dawî bêje. Silav û rêz li we û li bînerên hêja û bimînin di xweşiyê de. Belê spas. Kek Selim? Ya ez zaf spas kena û semed mina semed maya yo şeref pîlo ma merdimino bedel do û warî ercayonê û tarîxê ma de ceyên esto bi na wefadarê û bi no mesuliyeta ma yin ya dikinî eger temaşokerdoğê ma kêm bî zî ma zanî ge no cê xo vêneno yani neslo newerê yo miras bimano neyra nê programon devam bikirî ma merdimon xo yad bikirê wa vinda nêbî ma bide sinasnayîş ma no neslo emir ma de nê ma de ma pê zon xo ya yo pirdî beynatê neslo viryen û neslê ma de çi ma dest ra biyer ma neql bikire bide xo dima verde bike tarîx bike arşiv mano zî yo wezîfe û zaf pîl ez ma pêron rê zaf zaf teşekkür kerim. Rica ken Kek Orhan. Tabii Kek İsmail ez nizdira şinasnen yani heyn êr ma zaf kot erêz ama honc ma êr imş ma da çi şinasnayış Kek İsmail. Rid Kek İsmail ra ez me Kek ikram diyaleniz ityas şinasna. Huma nevi ma raşti o bino ome. Yo hukukin Ankara demek zaf hera hera biyo hem yed hem rüşti abed hem bira binid işte. Ma rid İsmail abi ra bu ma kek ikramiz ma yo hukuk ma ere tepiye inşallah viraziyon. Ez wazeno en çin programı xo berdevam bik. In merdimo in qedi wa her kes bişinast. Qedik tu vaya İsmail abe o Hişariz qîş xale yo bînone. Yani merdimatîn oca ra ziyena. Ridêra in merdimo ma tim û tim bid şinasnayîşik wa înson ma in merdimo wa xo vîra niyek. Qale mi peyin ena wa bimunên weşî. Seyîdxan Cemîlî herhalde. Em dikarim xwe biçin. Belê temaşekerdoyê ercayê ma rayna me peynî yo bernameyê xo newe naskerden Kek Selim zaf weş va ma hem bî extiyar ma wazên binatê neslê xo nesle ma ya ver û neslê xortan de yew pirt bi ma yani neslo vêrî neslê xo yo xortan piya bide giredayîş tarîx yo zincir a yani wexto yo helqa tira kot yani ciye serkeno kêm muneno nîno fehmkerden û tarîx nîyero fehmkerden û merdim nişkeno vernî xo zi vîno yani yo milet ko yo komel ko yo cemat ko tarîx xo baş nizano mezano û nişkeno vernî xo zi vîno û vernî xo de zi çiyano başan çiyano holan bikiro. O rid ra nê bernameyê muhîmî heta ma dest ra biyero ma bikerê. Ez vana bimanên weşîye de heta bernameyo bîn. Şandî şima weş bo.